Derbasbûyên destê daiş di navbera keyfa derbasbûnê û kisgirîyoka rojên destê daiş de hestekê têkel heye. Me pariyek nan û xwar me nizanî me xwine we me bi derekê de bin ya me nabe. Em dîm lêk homik bûn, em rezîlit bûn. Ya Rebî me digot Xwedêyo bes em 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 zilamekî bi zimanê Kurdî zanibê bibînin. Me fera me Xwedê bû. Salekî û heft meha em destê DAIŞ de man li mintaqekî li cizîrekî li gundekî de û me gelek zor û zehmet dî û hemdela qediya bi sayeta Xwedê û mektebê bi sayeta Xwedê û Kurdistan. DAIŞ mala Êzîdiya xera kir, keçên Êzîdiya birên, mêr kuştin, pîrejin kuştin, kaçî keçika sibehî va dirên, dake mesela şeş heft zar va dirên. 31 kesên derbasbûyî ji malbata Mehdî ne. Ew bi tenê ji malbata xwe felitî bû di demê hêrişa daiş bo ser devera Şingal û derdorên wê. Ew êdî dê digel malbata xwe jiyaneka dî dest pê ket. Elhemdullah ez dîsa bi bab, mam, kurmam, xwîşk, bira hemû elhemdullah mala Xwedê ava hemû hatin û spas bo her çar perçeyê Kurdistanê û bo vê mekteba Nêçîrvan Berzanî jî ez dengê xwe digihînime çend Kurdistanê hemû heta bi dewleta ve min vê evî karî ve ez berdewam bin. Nivîsîngeha Karûbarên Revandiyan, mezaxtin û rêkxistina derbaskirina wan bi stiyê xwe vedigirît. Lê prosa derbaskirinê pêwîstî pind kesên dî jî heye. Teamulkirin gel grûpeke terorîstî geleke bi zehmet e. Ji ber hindê şik min ma wekû nivîsîngeh kontakeke mubaşir gel wan nîne. Em pêtivî jimareke kesayî ne êk ji destekî bo destekî, ji bacêrekî bo bacêrî, ji welatekî bo welatî, hindek cara li sê welata derbas bû heta ku kesek bête rizgarkirin. Di rîdanên devera Şingalê de li sêy meha heşt sala 2014 6255 Kurdên Êzdî kevtbûne destê çekdarên daiş û ji vê jimarê 2417 kes hatine derbaskirin. Jiyana destê daiş de bandorî li ser rewşa derbasbûyan heye. Lewma ew pêtivî serederiyeka taybet in da ku bizivirin ve jiyana normal û berperekê nî jiyana xwe veken û navê wî bikene jiyan piştî çekdarên daiş. Eyûp Nisirî Rûdaw, Dihok.